Partiya Azadiya Demokratîk a Êzidiyan ewa taze li Şingalê dirust bûy. Di hewlêt fermîkirina xwe de ye bi taybetî ji layê hikûmeta Iraqê ve. Nûner û endamêt wê partê jî dibêjin, ew li gorî bûçûna xelkê Şingal dê beşdarî di her hilbijartineka dahatî kin. Hilbijartin çê bibin û ke çê nebin em ê xwe amade kin. Ji ber em ê partiya xwe fermî kin û li gor wê fermîkirinê em ê li nêv miletê rêxistina xwe kin. Li ser vê esasê em ê şixulin. Wî wextî heke Iraqa xweş bê, qanûna întîxaba derket, li gor qanûna întîxaba, li gor qanûna meclisê muhafezê, em jî weke van partiyê dîtirê belkî heta hinek partî dîtirê dê zidya beşdar bibin, belkî hinekî dû çê bibin. Heta nûke zêdetir ji 90 sedê xelkê Şingal aware ne. Weke pêwîst xel nevegeriyaye. Fermandeyê Hêza Êzidxan Heyder Şeşû jî dibêje, Piştî nexşeyên nû, divêt Şingal bêbeş nebît ji çi maf û dengdanê digel xelkê Başûrê Kurdistanê. Ke Êzidî cesek ji miletê Kurd in û wextê ku sibe intixabatê Herêma Kurdistanê çê biben û xelkê me Şingar û Behşîq û Behzan û Şêxan heq nebê weka ku intixabatê derbas bûyî ku dengê xwe bide li hilbijartinê Herêma Kurdistanê de Li dîtina min de careke dîtirê jî mafê xelkê me wekû Êzidî tête windakirin. Û bi nêrîna Qaymiqamê Şingalê jî bi tenê destûr û vegeriyana xelkî di rê li ber beşdarîkirina her parteka siyasî den ji bo hilbijartina. Erê baş e çima çima Şingal û çima Êzîdî ne hosa pîleyskê siyasî wê me nekirin? Na, ne xêr ev tişt nayête kirin û na ne qebûl e dibêjî. Qanûn el ehzab heye Li Iraqa fedral de hatiye ew pesendekirin. Ew jî ehzabê ke beşdarî bikin kanin ser vê astî û ser vê esasî. Beşek ji xelkê Şingal jî dibêjin hêşta Şingal wêran e. Bila partên siyasî carê bi tinê bîr li vegerandina keç û jina û kontrolkirina deverên Şingal yê dimayî bikin, dû re ew jî her parteka siyasî li gorî xizmeta kirî hilbijêrin. Hêşta Şingal ne ya avedan e û ya wêran e û xelkê wê ne vegeriyan e. Beşek ji xelkê Şingalê dibêje, eger hikûmeta Bexda nikare bi wan bibe gul, bila wek strî jî nebît. Karwan Elî Rûdaw, Şingal.